Silav hevalno û bi xêr hatin qanala me. Em ê îro bi hev re kulêre an jî poğaça em jê re dibêjin em ê çê bikin. Werin em bi hev re dest bi poğaçayê xwe kulêrê xwe bikin. Em destpêkê de rûnê xwe bixine kasa xwe. 125 gram rûnê me yê malê hebû. Hûn dikarin eger ew tune be rûnê margarîn jî bikar bînin. Lê divê piçikekî helandî be. Ne zaf zêde germ be ne zaf zêde sar be jî. Û bardahek jî rûnê me yê zelal hebû. Em ê jî bixine navê. Û em ê vêga wan her du rûnan wisa li hev bixin. Em ê vêga jî bardahek mast hebû em ê jî bixine navê. Di heb jî hêk em ê bixinê. Me zerka yekî hilanê em ê dûra ser rûyê înakê bixin. Û pakêtek jî qabartma tozê em ê bixine navê. Û em ê vêga van li hev bixin. Me vêga van li hev da kaseyek panîrê me heye. Me panîrê xwe jî bixine navê. Û qeftikek jî şêwit me hûr kiribû em ê wî jî bixine navê. Em ê van jî li hev bixin. Me xwê nexiste navê, panîrê me ji xwe şor e. Eger panîrê we ne şor be hûn dikarin xwê jî bixine navê. Êdî vêga me tevî li nava hev de em ê vêga arvanê xwe bixine navê em ê hevîr kin. 5 bardax arvanê me heye em ê hevîr kin dema ku gava kêm be em dikarin hinekî berdine serê jê dîsa. Qivama hevîrê me jî ev e. Ne zaf zêde hişk e ne zaf zêde nerm e. Di sê meriva nazelqe bes e hev ew kaynekê qivama îne. Êdî vêga em ê asa kaxizekê birûn bixine nava tepsiya xwe û em ê dest bi çêkirina poğaçayê xwe bikin. Weka gûzekî jê mastir jî hûn dikarin hinekî jê hilnin û distê xwe de wisa gilover bikin. Ne hewce zaf zêde û şekil jî bidinê û bixine nava tepsiya xwe. Me ji wî hevîrê xwe di tepsiya jê derxist. Em ê êdî vêga ew zerka hêkê ku me lanî bû em ê ser rûyê înakê bixin. Wisa. Îdî em ê vêga bavêjine firûnê, me firûna xwe 180 dereceyê de vekiribû, germ e firûna me vêga, em ê vêga bavêjin firûnê de. Belê hevalno, wa êdî poaçê me kulêrê me hazir in. Me ji firûnê derxist, 35 deqa di firûna me de çêbû. Ê wan jî ka em lê binêrin, bênî çiqa delal firfiriye, qîmê delal pijiyaye. Û belê hevalno, ji kerema xwe eger we xwarinê me ecibandibe, ji me re bibine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê jî bişopînin, navê me Kevanî Êlhe, saet û noşî can be ji we re, dem baş we hemûya re.